Serê me awilo ji ber got çi yê ne çi yê min di qayîş rakişandiye jinkê me û dawşandiye ji toz û icaca Ewropa. Programê de van tiştane nebêje. Xwedê rehm kir ku hêj zindî nebûye dest pê nekiriye. Behsê jin û min û polîs û sosyal û gişin gişinê neke. Tamam. Behsê min tu anî se mesela dinyayê de gişin çi dibe, rewşa kurda çawa ye, kurd çawa bikin, çi bikin, çi nekin. Aha, Baş e. erê. Ê, ê, Ew baş e. aliyê mî din. Aliyê mî din. Aliyê mî din. Belê, belê. Niho me got, roj rojhelata rojava malya ne hewanek razan e û başûr wilo bakur. Ne razan e, xwe rehet dikin, xwe rehet dikin. Westiya bû xwe. Bakur tu çawa herî rewşa meselê tu çawa tu çawa dixi ber lêkolînê. Bi xwedê rewşan başûr ê me. Bakur. A bakur. Tu zane ew ew bi xwe hinekî wilo tev hev e. Yanî bûye wek dims û mast. Tev hevdû bûye kes nema tişkî ji nav hevdû derdixe. Yanî destpêkê ew ê wilo çarxorzî ew zilamê çarxorzî yê girevê dayî sor got got buxçikek heye nizanim çi heye wek buxçika pîrka mize ku dana ji kir got. Vekirin açilma yanî tu dibêjî. A açilma got ez ê vekim dana yanî camêr çû ew buxçik anî wek pîrka mize ku yek vekir yek jê biçûktir hebû ew jî vekir yek jê biçûktir hebû ew jî vekir yek jê biçûktir hebû Ew jî vekir yek jê biçûktir hebû. A talî jî vekir me nas kir. Gomê pêşî ev heywanet meygewanet nizanim çi beq û tûpişk û mar û ergakon û mergakon nizanim çi em ê wana rêj kin. Yanî me got binê me yê çi di wê buxçikê derkeve. Başî paşî Wilo bû. Xala duduya gotin bi navê anîna demokrasiyê yanî. Erê got ew jî gotin ew jî biborîn ew jî gotin tu zanî ev jî tu wilo tu zanî tu tînîn ber çavê me tu dibê qey me dibitexe bavê min. Got bû barbara wîna di mizgefta de û di dêra de û di her derê de û kir barbar got demokrasî û demokrasî û demokrasî. Yekî 17 salî. Lawikekî 17 salî 13 salî. Kêmtir. Kêmtir. Tu zanî ew wîna got hûn ne demokrat in dinya ser serê wî lawikî. Kurê got, ê got bê ez demokrat im û tu jêr bê, tu ne demokrat î dibi dîktator min fêm nekir çima wilo dibi. Tu zanî? Yanî tu bêjî tu ne demokrat î nizan qewsikek pê re wilo kişandiye berdide 17 sal 18 sal zindan û û wilo ji xeynî carê cayî têke otobozê de ji xeynî ê got otobozê Ew ji demokrasiya pê wan nigê wê nakin û xwêdan bide carekê Boş e. nala tiştek de An mîra min carekê lawkê me hat malê. Wilo şil bûye. Zane şil bûye bara lê em kurin çima wilo bûye? Goya bû ez di otobozê de bûm pencera wê jî şikestibû. Ez jî li ber pencerê bûm ew barana got hat gişt li min da. Em got lawkê min çima tê ji wir ranebû neçû. Te jî kîr gotiba qurban her bir dizê kêleka te rûnêm. Goya bû ez fikirîm lê kes di otobozê tune bû ez wilo jêr bêjim. Baş e. Niho xala vekirin a çilim. Xalo demokrasî niho doyîş de dibêjin nizanim em ê gişin gişinê bin bir bikin û şer û teror û emane. Erê a da Ser vê çi dibêjî belê. A dawî jî yanî tiştên ku ew dibêje ev piştî ku ew buxçika zeko vekir me fêm kir pêşî heft cara vekir hetanî çi pêm derket dawî jî dibêje em li dijî terorê ne em kurd em jî li dijî terorê ne. Ê ku zarokên biçûk bikuje em jî li dijî wan in. Ê ku gundan bişewitîne em jî li dijî wan in. Ê ku wek heviyê nekin terorê bike em jî li dijî wan in. Ma em bes pêşî ka bêjin teror kî terorê dike, kî terorîst e, kî van van mesela dike ji bo ku em bi hevdû re destên xwe ahewna têxin hev û em li dijî terorê bisekinin. Em jî li dijî terorê ne, ne tişkî ne dibêje. Yanî wextê ku em dibêje em dijî terorê ne gerek ez û tu Bêhna me teng nebe. Ji ber ku ew ne ji mer dibêje. Heger ew difikirin ji mer dibêje, ew gelekî şaşovirqo ye û buxçik ji aliyê binî divekiriye. Te nas kir? Buxçik ji bin re qul bû yanî qul tê ketî. Qul bûye, te nas kir tiştê hîna giştik bi rê dijê ketine îcarê vedgere wilo tiştê herî xerab û herî. Baş e, niho divê tu bi milyonan serpê hane Ew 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 keçika Hacî bar kar dike. Belê belê belê. Bi mêr e, bi mêr e. Niho niho ji kerema xwe niho. Zane ew do jinkê kezeba min re ji kir tiştek hebe bêje. Niho tiştê prîvat nebêje were ser tiştê giştî Kurd Belê Kurdistanê. fermo. Niho bi milyona xelk li ser pê hoye bi taybet Bakurê Kurdistanê dikişin dikişin em borişî. Agir miletên Kurd ranazê. Divê çareser bike. Nema xewa wî tê. Tu ve ku rewşenbîr yo zor çi zor yorum çi Em ji bo milet fedakar in, zanê em her li pêşiya wan in. Tu jî vê vegere bismillah welat an ne. Tê vegere Bakur û Amed an cihê dike an ne. Te çi? Min got tu milet li ser pêyan e, gelê me li ser pêyan e. Bi dihol û zirna, bi siyaset, bi bi her tişt niho tu tu jî vegere tevlî vî miletê bi ser pêyan yan ne. Bi Xwedê eger bi min çareser bibe ez ê herim lê ez yanî ew hinek pirsgirêkê min şexsî ye dizanî me ew çareser kiribana tu zanî a herî baş ez dibêjim ke Ez ê telîfonê ji te re vekim dizanî eger ez ketim rê. Ku bisekine hiç program xilas xilas nebiye kur mulkum box temaşa hey emrê te nemê erê wala gişin heta programek dike iyi akşamlar ya xwedê pêxember ev were serê me tevli hev kirine. Dil çû ser Xewsê Geylanî Ebdulqadir tim Sultanî Dil çû ser Xewsê Geylanî Ebdulqadir tim Sultanî Ya Xews ya Xewsê Geylanî Can geyrê hawarî Can geyla hawarî Ay gam were mayruf were Du Xewsê Geylanî Ay gam were mayruf were Du Xewsê Geylanî. Dirçû ser Xewsê dinyayê Hîv roj dide hîv şev dayê Dirçû ser Xewsê dinyayê Roj eşq dide hîv şev dayê Ya Xews ya Xewsê metayê Dost Xewsê metayê Can Xewsê metayê Ay gam were mayruf were Du Xewsê Geylanî Ay gam were mayruf were Du Xewsê Geylanî. Sax be, sax be Beyto. Xwedê sax be. Xwedê, Xwedê, Xwedê. Ser ser çawa Beyto? Devam kim? Kerem ke, kerem ke. Min ke bêjne te devam ke. Çima Beyto negeştî? Çi hêvî daxwaz xewnê Beyto negeştî? Bêj, bêj. Xewn. Ne li pey xewna me. Beyto hinek tiştê te yê kûr hene, dûr hene, veşartî hene, xelk nizane. Beyto li pey e, çi ye? Hinek tişta dibêje, hinek ji carna nabêje, çi ye? Wallahî ez ne li pey pere me, ne li pey ew ê min eşqa min Kurdistan e. Ama min dixwest ez min zanîbî ez jî meriv im ya. Çi li van dera dijîm yanî ji min re weke hepisxane ye. Li vê derê di hepisê de me yanî. Xerîbiyê. Erê. Li Ewropa li Swêdê. Erê. Çend sal bû? Ez li esmana bim jî dîsa di hepisê de me. Çend salî tu li Swêdê? Bay ez notê yekî de hatibûm lê ez gava li Tirkiyeyê bûm nikaribûm biçima Kurdistanê yanî. Bay bû 22 sal ez nabînim. Xazi vegerê. Leysokê ku anka ber min in, ez ji bo wan naxwazim herim. Lê halet normal be tebîî be ez xweza be tu dikarî vegerî. Ya diya min çû rehmetê, xwişka min çû, birayê min, kekê min çû, xwişka min a dinê çû, birayê min ê dinê çû, ev ê ji min biçûktir jî tev ji kanserê çûn. Ez nikarim herim wan bibînim yanî herim. Dora me çi yanî. Dixwaze çawa vegere yanî? Te nebin hepsê yan tu dixwaze her kes mîna te be azad be serbest be? Ya pere mera jî tînin dibêne vî perê bidin îşte vî meselê te hel bibe. TRT 6 televizyonê dîke nizam çi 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 çi. Pir hatin pir hatin. Beyto neçû. Beyto got ez nakiçim. Na gava Kurd gelê Kurd ji min bixeyde ez ê bimirim. Bey to bi kurda re xweş ke. Ser serweta min ew e. Ez bi wan hatime. Ewa min aniye vê derê. Yani Kurd çawa bin tu evî yanî Kurd çi dixwazin ba Kurd tu jî evî. Bira Bey to jî Quran fişeka jî berê min dine ji kursa Kurda aciz nab. Piraniya Kurda ji xwe mîna te ne. Ne ev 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 nizanim. Ama em nekebin nava leysokan heta bê emrê hatin peqij hatine. Zanim zanim hatine ba te pare teklîf kirin gotin nizanim çi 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 beyto neçû beyto beyto bû beyto da pey dilê xwe. Dît ew temaşevanê vî, heyranên wî li ku derî ne? Dît piranî li Bakur, li çarparçeyê Kurdistanê ne ev in evê ku tên lîstika, ne ev in evê ku tên xapandin, ne ev ên ku tê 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 tu zanim şelandin, ne ev ên ku tê talan yalan û nizanim açilim û û demokrasî. Na em ciwan yanî bira kar bikin em ciwan qarşî wan jî nabe. Ez bi xwe Baş. nabim. Ama bira dilxweşî be em Çawa paqija tine dinyayê? Wilo ji xwe her. Kere Musa jî her. Bavê min ji min re digot çi zarê? Serweta em mezin meriv xweşik bimire. Bi ser bilindî bimire. Serê mirov bilind şanazî bimire. Ez jî eynî di wê rêyê de me. Baş e Amedê, Diyarbekirê, Amedê heta vê derê Xêratî Beyto herçend tu Stockholmê 20 kîlometre lê em te ji Amedê hesab bikî. Tu hatê vê derê tu nûner û û û sîmbol û nîşana Amedê hunera te, rabûrnûştina te, gelek tiştê te. Em spas dikin. Ez spas dikim. Carekê tu hatê te wilo serê me bilind kir. Cara dawî te serê me bilind. Biratiye, xweşitiye, hevaltiye. Serkeftin dixwazim ji we re. Rêya we jî ve. Kîngî emrê we jî hebe ez hazir im. Spas çawa te maç kin hunermend Beyto can stran daviye. Heta hefteyê dahato xêr xweşi da bin hevleşe biveraye. Heme hefte rojên eynî saet 8 heta 9 40. Diloye ma naxtiloye ma ew xwê xwarin kurên Osman Diloye ma naxtiloye ma ew xwê xwarin kurên Osman Li me Kurdan alîn talan li me Kurdan anîn talan Stêrk helê ya dilo ye ma Xwînam kelê ya dilo ye ma Stêrk helê ya dilo ye ma Xwînam kelê ya dilo ye ma Dilim şewitî agir pê ketî Dilim şewitî agir pê ketî. Li Dêrsimê xwînê rê kir, va neyaran li me çêkir. Li Dêrsimê xwînê rê kir, va neyaran li me çêkir. Bi bêbextî şêran jê kir, bi bêbextî şêran jê kir. Tiriyê helê ya dilo ya ma, xwînom kelê ya dilo ya ma. Dek helê ya dilo yaman Xwînam kelê ya dilo yaman Dilêm şewitî agir pêketî Dilêm şewitî agir pêketî. Lamedê daleqandin Sê roj û şev sekinandin Lamedê daleqandin Sê roj û şev sekinandin Wan şehîdan qewirandin Wan şehîdan qewirandin Tek helê ya dilo yeman Xwînan kelê ya dilo yeman Stêrk helê ya dilo yeman Xwînan kelê ya dilo yeman Dilêm şewitî agir pêket Dilêm şewitî agir pêket.